Heta ana tenekê yax 18 kîlo 150 bû, ana bûya 210 kal. İş tune, wala zam jî tê de haydê. Ka millet çi bike? Ka vatandaş çawa bike? Temaşevanên hêja em li ser vî zamên ku li pey hev tênê em ê di vî mijarê de bi hemwelatiyên re biaxivin. Gelo hemwelatî li ser vî mijarê de çi difikire? Werin em bi hev re temaşe bikin. Kekê hûn derheqê van zamê ku li pey hev tênê û li ser vî mijarê hûn karin çi bêjin? Ya em çi bêjin hemşerim? Zaten em mirin. Yani bu hêna bu du me ne qediya bu du car zam tê ser elektrîkê. Ez wer texmîn dikim. Ya carkî yedincî ayê de hat, altıncı ayê de carkî ana dona pêr bû herhalde hatiye. Ya ta elektrîk te nînine. Doğal gaz e, av e, gıda maddesi ye, yağ e, şeker e tu zanî. Heta ana tenekê yağ 18 kîlo 150 bû, ana bûya 210 kal. Bulgul heta ana 3 milyon bû bû 5 nîv. Nîsk heta ana 6 bû bû 11 milyon. Birinc 7 milyon bû bû 12 milyon. Yani em giş karşıya vana wala em nikarin wana em giş birçînin yani. Zaten iş tune. Muzanî iş ew bûye. Yani muattal bûye. Hala va zam tên daha zêde yani ketine sıkıntıyı de. Herkes ketiye dayıqatê de. Tankiyê de ye. Yani gere çarav ya heb. Vallahi em ê nekan xwe tev bidin. Yani em ê ketine wer sıkıntı ki mesela em inşaatê de şoğlun em inşaatçı ne. Em eşter awa bi tenkerin euro 200 milyon pere yomiye meyna 930 40 milyon pere ye. De ka mesela em ê çer mesela yomi ki tenkê ki rum birinj xura. De em awa bêjin aqwa ev dolar û ziyar û tişt û tawa 30 milyar deynê me bazine ye zêre ye ka em ê çawa va deynê xwe bidin her ro her ro zam tê ser. Wala işê me zor abi yani açıkçası işê me zor e. De de em em û Xwedê mane me sadece dest Xwedê ra vedikin em de ya Rabbi tu me re yardımcı bî ümmeta me re yardımcı bî. Ev wekî dinê çara me nemayî wala yani devlet û tişt û her ro zam tê ser. Wala işê me zor abi yani açıkçası işê me zor e. De de em em û Xwedê mane me yani gedekî me heye em nekan jê re pota bigirin yani affedersin kusur mêze neke em nekanin jê re pota bigirin. Gava devletekî ku eger pêş di nava xwe de yatırımekî filan tiştekî çê neke tim çavê wî ne li xelqê wî be xelqê xwe neparêze ji xwe ewa zam jî çêbe filan çêbe filan çêbe. Yani mesela zam hatiye li ser çi? Li ser her tiştê ewilî yaqit. Ku yaqit hat her tiştê. Yani gava ku yaqit zam bibe her tişt zam dibe. Tiştek ku zam nebe tune ye. Bi vî havê berdewam bikese pêşerojê Tirkiye jî ne ronîne. Mesela zam hatiye li ser çi? Ka zam natiye ser çi? Ev an hesne gerebî piskirêka pirsî gerek ev ya be. Bija zam natiye ser çi? Ev xwe gundî me. Em îro park mêrkê gundî gubre digirtin. Em bêjin bi yekê digirtin îro biye yek û nîv. Mazot aynî tişt. Ha mesele çi ye wextê ku malê destê gundî jî pere bikese ê daha jî çêtir be. Lê ka gundiyê feqîr çi bike ka millet ka natiye ser çi mama bêje natiye ser çi ew qet ne gerek ew be yanî. Nedikare rûn biz nedikare şekir biz nedikare heqê ceyran ceyran biye 150 çiye 200 milyonî ma av çiye 150 milyonî. Îro kirê cûne 2 milyar 3 milyar. Yani xelk geçima xwe zor derbas dike. Xwedê bê rehmê. Pir zor biye. Pir zor biye. Ev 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 ji me berjêtir jî Xwedê yardım bike. Yani vê zemanê mala milletê xera kirî. Xwedê bê rehmê. Ya ev zem teneke rû 40 vanot bû 200 vanot. Ev qas zem olmaz yani millet fakir fukara ev çap bikin. Çi zêde nebiye ki. Ma çiftçi nikare ürün yetiştirmiş bike. Bakan nikare mal befroşe. Mesela run zêde ye. Heme erzak abi. Mesela bir diyecek, yiyecek. Şey heyki zêde ye. Tiştê mesela kilo kilo tiri 7 milyon nî ya. Tiştê var ve ya. Tenker 210 milyon. Tiştê var ve diye. Fariki özdan ey özdan. Wala bi war nawe. Ya gere çara wî hebe. Serhatî her tiştî ka tiştê ku zam natiye serê maye. Her şey hatiye. Hindik maye ku zam bînin ser me jî ku vergê ji me jî bistînin. Yani vergê insana jî insana bistînin. Başka tişkî nemaye wala.